1. Şerê gel ê şorişgerî, tasfiyekarî û xiyanet. Me weke têgîn ji şerê gel ê şorişgerî guman nedikir. Pêvajoyeke bi vî rengî pêk nehata, mirov ne karîbû behsa nasnameyê bike ne jî karîbû behsa azadiyê bike. Bi vê armancê em hê ji destpêkê ve di civaka dîrokî de li ser rola zorê fikirîn. Ji xwe her roj û her saet hêzên zorê yên li ber çavan heta bi nava dilê me xwe nîşan didan. Fetihkirina bi zorê ne bi tenê weke mafekî serweriyê lê wekî fermana Allah jî dihat hesibandin. Çawa ku li dinyayê bi giştî wisa bû hêzên li ser Kurdistanê serwer bûbûn jî tevî awayên wan ên ji rê û resmê, îdayên wan ên xwe dispartin modernîteyê jî bi vî rengî bûn. Kurdistan parçeyekî erdê yan jî welatek bû ku ji berê ve hatibû fetihkirin, fermana Xwedê bi cih hatibû anîn. Dema mijar dibû hêmanên modernîteyê tevî hin rastiyên din mafê serweriyê ti carî neya guftûgoyê bû. Pêdiviya bi pîşesaziyê û qanûna kara herî zêde berfirehkirina bazaran û ya erdan ferz dikir. Têgihîştina serwertiya dewleta netewe xwe dispar teoriya hêzê ya ti carî bi kesî re parve nake û ti carî cihêbûnê qebûl nake. Kes nikare bi bohosteke sînoran jî bilîze. Kevirekî biçûk bi tenê jî nadin. Mîna fermana Xwedê ye. Çawa dibêje bibe dibe ya rastî dewleta netewe bi hêzên di bin fermana xwe de û bi navenda hêzê, bi civaka homojen, bi welatiyê mutlaq kole û bi têgihîştina tekperest a di her warî de, tek welat, tek ziman, tek çand, tek al, tek sirûd û weke wan, serwertiya xwe ya xwedatiyê ya hezarê caran ji xwedatiyên berê bihêztir kirî, vebirrî dike û nahêle ku bê guftûgokirin. Guftûgoyeke herî biçûk an tezeke dijber, ji bo yekîtî û yekparetiya welat tehlûkeya herî mezin tê hesibandin, sûc tê qebûlkirin û bi cezayê herî giran tê cezakirin. Şert û mercên bi vî rengî xwe bi hemû gotin û çalakiyan nîşan didin û pêk tînin. Ha di rewşeke bi vî rengî de eger tu bibî xwedî îdayeke herî piçûk, bi tenê tu dikarî xwe bi rêbazên zorê biparêzî. Ev ne dihat guftûgokirin. Mijara dihat guftûgokirin di derbarê pêdiviyên wê yên stratejîk û taktîk de bû. Ji xwe di dema derketina holê ya PKK'ê de amûrên xweparastina rewa bê dudilî hatibûn bikaranîn. Pkk bi awayekî naçar mabû xwe weke hêzeke mîlîs bi rêxistin bike. Di rewşeke berevacî de nikarîbû rojekê li ser piyan bimaya. Bimaya jî tu cudahiya wê ji hêzê din nedima û wê tasfiye bûya. Me şerên gel ên şorişgerî yên wê demê lê kola bûn. Nexasim ezbûnên Vîetnam û Efrîkayê ji wan mijaran bûn ku herî zêde em li serê hûr û kûr sekinî bûn. Di dema şerê dijwar ê di navbera hêzên hegemonîk û sosyalîzma pêkhatî de tevgerên rizgariya neteweyî serketineke mezin bi dest xistibûn. Gelek mînakan teoriya rizgariya neteweyî piştrast dikirin. Lewma ji bo Kurdistana bi xwe mitingeh bû jî bivê nevê modela şerê rizgariya neteweyî ferz bû. Ji qonaxa komê heta bi amadekariyên li Rojhilata Navîn modela mohra xwe li pêvajoyê da, ev modela şerê rizgariya neteweyî bû. Di tevahî civînên perwerdeyê, belgeyên konferans û kongreyan de mijara sereke ya herî zêde hatiye guftûgokirin, lêkolîn û bûye biryar şerê gel ê şorişgerî ye. Amadekariyên pratîk jî di vê çarçoveyê de dihatin kirin. Kirinên darbeya eskerî ya dozdê Îlonê di serî de zindana Amedê li zindanên bi mirovan hatibûn tijîkirin, îşkenceyên xeternak dihatin kirin û şertên jiyanê bi xwe bi temamî kiribûn mîna kampên komkirinê, van hêmanan hemûyan tavilê destpêkirina pêngava nû ya stratejîk ferz dikir. Wekî din darvekirin di rojevê de bûn. Rojiyên mirinê dest pê kiribûn. Eger me yê tiştek bikira, diviyabû me di dema wê de bikira. Dîrokê wê derengmayîna me nebexşiyanda. Jixwe çalakiyên bi rengê xwe parastinê ti carî nesekinîn, carinan kêm û carinan zêde be jî timî dewam kirin. Ya diviyabû me bikira ew bû çalakiyên dihatin kirin me derxista asteke jortir. Ji bo vê amadekarî têra xwe hatibûn kirin. Ji bo stratejiya şerê gel ê xwe dispêre hêza xwe, eger em zêde bisekiniyana û me wext derbas bikirana wê ev bihata maneya oportonîzmê. Bi van sedeman hê dozê Îlonê pêk nehatibû, di tîrmaha 1980 yî de me bi pêşengiya Kemal Pîr û Mahsûm Korkmaz koma pêşî ji nû ve şand welat. Paşê wê di ser Îran û Iraqê re çûyîna koman a welê dewam bikirana. Nexasim ji ber îşkencê û rojiyên mirinê li zindana Amedê, diviyabû salek krîtîk a 1982 yan 100% bibûya sala pêngava nû. Me navenda pêngava pratîk bir welat, bir Lolanê. Em li bendê bûn pêngav ji wir dest pê bike. Têkiliyên hewce hatibûn danîn û hêzên pêdivî bi wan hebû ji zû ve hatibûn veguhestin. Ji lewra bendewarî mafdar û rast bû. Kesên li wir di statuya pêşengiyê de bûn bi sedemên ku min hê jî naveroka wê rastî fêhm nekiriye lê li gorî min bûn xwedî helwestekê mirov dikare weke ketina rêya rastgiriyê bibîne. Pêvajoya amadekariyê ya li Rojhilata Navîn dubare dikirin ango bi kopîkirina wê re mijûl dibûn. Ji rêderketina pêşî û cidî ev bû. Bi vî awayî bandora vê ji rêderketinê heta roja me ya îro dewam kir. Fikarên min zêde bûbûn, bi dest bi rexneyên pêşî û cidî kiribûn. Mirov dikare di gelek axaftin û talîmatan de van rexneyan bibîne. Herî dawî di civîna navendî ya çileya sala 1984 an de bi rexneyên herî berfireh bûyer hatin dadgehkirin. Pêngava Pazê Tebaxê heman salê bi derengî ne pir bi hosteyî û ne bi şêwazekî bersivê bide amadekariyên me dest pê kir. Ji çalakiyê zêdetir maneya wê ya dîrokî û aktuel girîng bû. Lewma bivê nevê wê mohra xwe li rojevê bidiya. Artêşa Tirk a xwe li gorî tepisandina serîrakirinên klasîkên Kurd bi rêk û pêk kiribû, bi stratejî û taktîkên heyî di wê hêzê de nebû ku vê pêngavê tavilê bitepisîne. Di şerê gelê klasîk de taktîkên gerîla yên ji rêzê bivê nevê ev artêş wê naçar bikirana. Bûyerên pêşî qewimîn ev yek piştrast kirin. Lê bihêlin ku taktîkên gerîla di şerê gel de bêne bikaranîn bi awayekî ji rêzê jî nedihatin pêkanîn. Firsendeke dîrokî pêkan bû ku têk biçûya. Pêşengiya pratîk a li hundir bi israr bi berpirsyariyên xwe ranedibû. Li hemberî ferzkirina serokatiyê bi awayekî xweber diketin nava hewaya xebatên komê. Cara pêşî Mahsûm Korkmaz îşaret bi tehlûkeyê kiribû. Piştî pêngavê ez hûr û kûr pê re axivîbûm, min erkên berpirsyariyê bi bîra wî xistibûn û ji nû ve şandibû welêt. Mîna girtina bê şens a Kemal Pîr, şehadeta Mahsûm ku li gorî min divê were rohnîkirin, şensê serketina pêngavê lawaz û qels dikir. Li ser vê yekê me kesên di asta pêşengiyê de anîn cem xwe. Ez ew qasî ji wan qehirî bûm, min kongreya 1986 an bi wan da kirin û paşê me piraniya wan şand Ewropayê. Ji ber ku ez gelekî qehirî bûm, ez tevlî temamiya kongreyê nebûm. Ji sala 1987 an heta bi nehê cotma 1998 an roja ji Sûrî veqetiyam, min bi xwe pêngavên dijwar û li pey hev amade kirin, ez xebitîm da ku oportunîzma tê ferzkirin û jîtem û kontrgerîlayên ev baş bi kar anîn pûç bikim. Me di têkoşînê de domdarî û mezinkirina hêzê pêk anîbû. Bê guman van hewdanan bi serê xwe nikarîbû serketinê bînin, lê karîbûn oportunîzmê û pîlanên tasfiyê yên kontrgerîla pûç bikin. Wisa jî bû, dema em gihîştin dawiya sala 1998 an, pêngava me ya dîrokî ya şerê gel ê şorişgerî nehatibû tasfiyekirin, nikarîbûn tasfiye bikin. Lê ji serketina em li benda wê bûn, em gelekî li paş mabûn. Eger em li ser sedemên vê yekê yên hundir rawestin, em dikarin vê bibêjin. A. Stratejiya şerê gel ê şorişgerî û xisletê wê yên taktîk hînê ji destpêkê ve li aliyekî hatibû niştin. Li Rojhilata Navîn bi cihbûna min di dîroka hemdem a Kurdistanê de belkî jî cara pêşî ji bo pêdiviyên stratejiya şerê gel ê şorişgerî gaveke girîng bû û di cih de bû. Rewşa tewazunê ya min di nav de cih girtibû rê nedida ti hêzê ku xwe li ser min ferz bike, derfet û îmkanan bihêlin ku bi me gav paş de bidin avêtin, berevajî rê li pêşiya me vedikirin û destek didan me. Pozîsyoneke gelekî girîng a stratejîk hatibû bidestxistin. Ji bo bipêşxistina şerê gel hem di warê danîna têkiliyên stratejîk de hem jî nexasim di warê peydakirina destekên taktîk ji bo lojîstîk û perwerdeyê de şert û merc têra xwe li cih bûn. Me heta dawiyê şert û merc bi kar anîn û ev nêzîkatiyeke rast bû û xwedî maneyeke dîrokî bû. Çi komên li welat çi jî komên nû yên derbasî welat bûbûn, wezîfeya wan ne ew bû ku bi heman rolê rabin û li welat biryargehekê çêkin. Hewldanên wan amadekariyên hatibûn kirin pûç û bê mane kirin. Kampên li Lolan, Xakûrkê, Gare, Zap, Metîna û li hin deverên din nikarîbûn bi rola beqayê rabûna, bi tenê karîbûn bi rola desteka taktîk rabûna. Ji xwe ne hêza wan ji bo vê hebû ne jî hewcedarî pê hebû. Wekî din mirov karîbû ji şerê di navbera Îran û Iraqê de sûd werbigirtana. Bi heman awayî mirov karîbû rast nêzî şerê di navbera PDK û YNKê de bibûya, li gorî pêdiviyên stratejîk û taktîk ên şerê şorişgerî rewşên wan binirxanda û jê sûd werbigirta. Beriya her tiştî oportonîzmê xwe di van têkiliyan de nîşan da. Ji teqlîdkirina pozîsyona Beqaayê wêdetir tiştek nekirin, hem jî teqlîdeke gelekî paşemayî û kêm. Bi awayekî objektîf û berbiçav hêzên me ketibûn rewşa yêdek a Îran, Iraq, pdk û YNK'ê. Ya rastî ev hemû pêkan bûn ku ji bo şerê gel ê şorişgerî bêne bikaranîn û danîna têkiliyan bi van hêzan re karîbû rê li pêşiya bûyerên mezin veke, lê li ser hêzên me bandoreke berevacî kir û ew ber bi xeta rastgiriyê ve birin. Bi awayekî ez hîç ne li bendê bûm, hêzên me heta bi qirikê di van têkiliyan de çûbûn xwarê û ketibûn nava rewşekê ku berpirsiyariya xwe ji bîr kiribûn. Ji aliyekî ve têkiliyên pê bibin dûvik danîbûn, ji aliyê din ve jî têkiliyên ji berpirsiyariyê dûr û bi serê xwe. Têkiliyên bi vî rengî li her deverê xwe alandibûn û bêyî ku serê xwe rakin û pêşiya xwe bibînin dimeşiyan. Biryargeha ewqasî bûbû heyranê xwe, xebatên dîrokî yên li Beqayê ne tiştek dihesibandin û mîna dîrok bi wê dest pê dike tev digeriya. Komên ji Bakurê Kurdistanê hatibûn şandin jî ji têkiliyên Ehbabçawişiyê wêdetir şêweyekî din ê danîna têkiliyan nedihat bîra wan û nedifikirîn. Gelek mîlîtan bi destê hêmanên kevin ên kontrgerîlayên PDK'ê hatin kuştin, lê dîsa nedifikirîn ku pêşiyê li vê bigirin. Hem li Başûr hem jî li Bakurê Kurdistanê bi hêsanî karîbûn xwe pir mezin bikin, lê yekîneyên gerîla ji ser xwe ve çûbûn û bûbûn komên Ehbabçawûş an jî komên Asî Aware. Bi tenê karîbûn têkiliyên pê debara xwe bikin deynin. Piraniya wan jî dihatin xapandin û dibûn nêçîr. Lê karîbûn însiyatîfeke şorişgerî pêk bînin û ji şerê di navbera pdk û YNK'ê de sûdê werbigirin û gavê bavêjin, gel ji kontrola van hêzan derxin, berê wan bidin şerê azadiyê û bi vî awayî pêşiyê li komkujiyên muhtemel bigirin, lê wan bi navê danîna têkiliyan bivir li lingê xwe dida û çawa ku me di şehadeta Mehmed Qarasungur de dît derbên stratejîk dixwarin. Heta bi salên 1990î danîna têkiliyên bi vî rengî ne bi tenê dibû sedem ku firsendên dîrokî ji dest biçin, ji vê jî bi tehlûketir ber bi rastgiriyê ve diçûn. Pêngava Pazê Tebaxê pêkan bû ku bi dehan qat zêdetir bi tesîr bê kirin, lê hem bi derengî hat kirin û hem jî ji bo xelk bibîne bi awayekî paşguh bikin pêk anîn. Li herêmên hundir di serî de li Botanê, li tevahiya Bakurê Kurdistanê nîzameke biryargehan a li hevçêkirî weke versiyona sêyemîn xwe diguhêsînî dikirin. Di serî de li ser namzetên gerîla yên bêhemta yên bi kedeke mezin û bi gelek zor û zehmetiyan hatibûn amadekirin, li ser derfetên lojîstîk û desteka gel a pir hêja li hesabê xwe yên herî rezîlane yên aatiya şer difikirîn. Her fermandarê ne ji xwe paye bilind, ji bo xwe hesabên paye fermandariya jor dikir lê li aliyê din hewl dida lingê kesên di heman rewşê de bişemitîne. Pirsgirêk hemû bûbû kî bêhtir wê bibe kesê bi tesîr. Gelekan ji wan di xewna xwe de jî ev qasî amûr, têkilî û pere nedîtibûn, lewma li ser wan hewl didan hesabê xwe yên egoîst bi cih bînin û bi vê re mijûl bûn. Li kompleksên wan ên rezîlane pêşî vedikir. Kokên van kompleksên wan sedsalan kûr diçûn û ji koka xwe qutbûyî bûn. Ceribandina şerekî gel ê karîbû derketina asta herî jor hema bêje ji ber van hesaban li ber têkçûnê bû. Namzetên gerîla yên gelekî dirust, wêrek, fedekar û hêja wê bibûna qurbanê bêberpirsyarî, erkên bicihnehatî û rezîliyên bi vî rengî. Gel jî her ku çû kirin cerdevan û xistin bin tesîra kontrgerîla, ji vê jî wêdetir mîna ku pêşkêşî wan bikin ji kontrola wan re hiştin. Bi tevahî kom, têkilî, pere û amûr ji bo parastin û xwedîkirina fermandarên seqte û hempayên wan hatibûn seferberkirin. Ji rêderketin û ketina rêya rastgir ji herî jor ve dest pê kiribû û bi awayekî zincîrwarî heta bi berpirsê yekîneya herî jêr xwe nîşan dida. Rexne û hişyarkirinê me hemû ji aliyê vê zîhniyetê û kirdarê wê ve hatin pûçkirin. Paşê hema bêje li her herêmê têgihiştinên çeteyan ên weke çaran, sisiyan û tekan di rojekê de çênebûn. Di salên 2002 2004 an de di reva keriyên xayînan de ku hejmara wan ji hezaran bihurî, bi awayekî diyarker para vê xeta rastgiriyê heye. B. Di qada fermandarî û rêxistiniyê de mînakên bi vî rengî têra xwe derketin holê. Kengî têgihîştina ber bi rastgiriyê ve çû xwe di şêwazê şer de da xuyakirin, bêhtir zirar û ziyan da. Bi rastgiriyê ve çû xwe di şêwazê şer de da xuyakirin, bêhtir zirar û ziyan da. Nûnerên vê têgihîştinê li şûna ku şerê gel mezin bikin, hewl dan şûn û statuya xwe biparêzin û wexta ku ev kirin, Bi heyranê awayên herî kirêt ên parastina statuya xwe bûn, ew awayên kirêt ji ajantiyê jî xirabtir bûn. Di vê çarçoveyê de namzetên gerîla yên herî hêja di çalakiyên bêmane de têk birin û ew qasî rezîl bûn namzetên durist ên fermandariyê ku karîbûn gerîla mezin bikin ji piştê ve xencer li wan dan. Nexasim çeteya çaran di vî warî de bûbû pispor. Serekên çeteyê di jêpirsînên bi îşkence de ku bi bahaneya em ajanan tesbît dikin, bi îhtimaleke mezin bi sedan heval û hevrêyên durist kuştine. Gelek serekên dînik ên weke Terzî Cemal û Doktor Silêman bûn makîneya şervan û kadroyan dixwe. Bi tevahî xisletên erênî yên rohnî didan mîna kunên reş daqurtandin. Li şûna ku şerê gel bi pêş bixin, ji endamên kontrgerîla yên herî jêhatî zêdetir bûn hêmanên pêşiyê li vî şerî bigirin. Ez yeqîn nakim ku piraniya van kesan ajan bin. Dibe ku di nava wan de tek tûk ajan hebin. Ez yeqîn dikim ku pratîka çetewarî ya piraniya wan ji ber sedemên psîkoçandî ye. Ber bi rastgiriyê ve çûna wan jî ji ber kêmşorişgertiyê û encama têgihîştina berpirsyariya wê ya bicihnehatî ye. Li qada di bin berpirsyariya min de jî gelek bûyerên bi heman rengî yan jî weke wan hebûn. Lê bi şorişgertiyeke têrê bike û têgihîştina min a berpirsyariyê bi kêmanî min karîbû rojane pêşiyê li zirar û ziyanên wan bigirim. Ya derdiket holê û li pêş çavan ne şerê gel an jî gerîla bû, kirin û têgihîştinên çetewarî yên paşvemayî bûn. Bêyî ku bi navendeke derve ve girêdayî bin, bi xwe tasfiye dimeşandin. Bi çend çalakiyên didan kirin jî xwe li ber rêxistinê diparastin. Ji xwe di van çalakiyan de para wan a şexsî tune bû, bi namzetên gerîla yên wêrek û fedakar didan kirin û ew têk dibirin. Her yekî ji wan ji bo parastina şexsê xwe û bi armanca tatmînkirina xerîzeyên xwe yên rezîl şebeke pêk anîbûn. Yê destê xwe bideya vê şebekeyê dişewitî. Me ji bo destwerdana vê rewşê hêz amade dikirin, lê çawa ku di mînaka Heval Harûn û koma wî ya li Sasonê de hat dîtin, di nîvê rê de hatin îmhakirin. Şer ji şerê rizgariya neteweyî derketibû, di kesayeta şexsan de bûbû şer an jî pevçûna di navbera kesan, malbat û çîna paşverû de. Atmosfer û şensê azadiyê bi vî awayî diqedandin. Bêguman bandor, tehrîk û ketina nava wan a kontrayan hebû, lê ev ne diyarker bû. Ya diyarker ew bû, şêwazê jiyan û şerê Partiya Gel ê Şorişgerî sabote dikirin, ji bo ku berjewendiyê xwe yên şexsî û çînî yên egoîst tatmîn bikin, hesab dikirin ka wê çawa zû dereng serokatiyê bixin destê xwe. Yeqîn dikirin ku firsend ketiye destê wan û bêperwa dixwestin vê firsendê ji bo nasnameyên malbatî û çînî heta dawiyê bi kar bînin. Mirov ji hêmanên dijber dipê ku çav berdin serokatiya kolektîf a kesên ber bi rastgiriyê ve diçûn nikarîbûn bikirana û dîsa mirov li bendê bû ku ew şêwazê şer û jiyana hevrêtiyê bêhnçikandî bikin. Ya pêk dihat jî ev bû. Çawa ku dîroka şoreşan timî piştrast kiriye, eger di dema xwe de valatiyên di qadên rêxistinî û polîtîk de bo hosteyî û rast neyên tijîkirin, wê ew valatî ji aliyê dijberên şoreşê ve hem jî di nava refên şoreşê de bi helwestên sergirtî û bi lafazaniya herî dijwar bê tijîkirin. Ev pîvana şoreşan pêk dihat. Kom û hêmanên di şoreşê yên li Kurdistanê tasfiye dibûn, kesayet û meylên çînî yên hevkar ên li pişta wan di nava refên PKK'ê de ji nû ve vedijiyan û ji kurdîtiya azad heyfa xwe hildianîn. Di nasnameya kurd de hêmanên bi vî cureyî dîrokî ne, di kûrahiya tebeqeya jor de bi cih bûne, firsendperest in, xayîn in. Di hin atmosferan de ku mirov hîç li bendê nîne, di hin şert û mercên zeman û mekan de ku nayê payîn derdikevin holê û bêperwa hunerê xwe nîşan didin. Hema bi tenê ew kêlî ji bo berjewendiyê wan di cih de be û mekan ji bo vê firsendê bide. Ez ji bo maskeyên van hêmanan bînim xwarê, hê ji serê sala 1980 yî ve min analîzên berfireh ên kesayet, nasname û çînî kirin, lê serketina van analîzan bi sînor bû. Ji bo ku ev analîz di pratîkê de pêk neyên, heman hêmanan jî li gorî xwe her cure tedbîr girtin. Ji bo vê jî hin rêbazên wan ên sereke hebûn ku timî pêk dianîn. Mînak, analîzên ku min kiribûn di perwerdeyan de baş bi kar nedianîn, li cem xwe digirtin, vedişartin û wenda dikirin. Cih e. Kirin ku şerê gel ê şorişgerî ne şerê gel be, kirin ku bibe şerê hêzê yê li dijî gel û bibe hewldana serdestiyê li ser gel. Ji bo şerekî serketî yê gel desteka gel a dûrî aqilan bi rêbazên provakatî berevajî kirin û gelek derdoran çare di xwesipartina hêzên kontra de dît. Mirov pir bi hêsanî li ser xeta şerê gelê şorişgerî karîbû van mirovan bike bîrbir û birêxistin bike û ji wan artêşeke gerîla pêk bîne. Lê mirovên em behsa wan dikin ne tenê rast nehatine perwerdekirin û rêxistinkirin, bi tenê weke çavkaniya erzaqan hatine dîtin. Endamên kontrgerîla yên ev weke firsend dîtine, hinek bûyerên kuştinê yên xeternak jî xistine dewreyê û kirine ku gel naçar bi lez xwe bavêje wan û penahî wan bibe. Bi hezaran gundên li ber xwe dan û bi milyonan gundiyên ku her tiştên wan hatin desteserkirin, birçî û perîşan ketin ser riyan, neçar kirin ku koçî metrepolan bibin. Yek ji tevgera herî mezin a tasfiyekirinê ya dîrokê de pêk anîn. Ji deh hezarî zêdetir mirov kuştin, dest danîn ser malê gel û çav ber namûsa wan dan. Rêveberiya gerîla kesayetên ber bi rastgiriyê ve çûn û ji wan xirabtir qurnazên gundî yên paşemayî yên egoyên xwe tatmîn nekirî û qeşmerên burjwaya biçûk li van kirinên her yek ji wan qirkirinin temaşe kirin heta bi pratîkên xwe yên şaş û kêm desteka herî mezin dan wan. Di dîrokê de kêm mînak hene ku em bibînin bi vî awayî li hemberî qirkirina gelê xwe ev qasî bêberpirsyarî, bêrûmet û belengaz bimîne. Eger çend komên gerîla yên hevgirtî, gurçûpêç û yekser karibin taktîkên şorişgerî diyar bikin hebûna, di vê pêvajoyê de mirov bi hêsanî karîbû artêşeke gerîla ya ji 50,000 kesî pêk bianiya. Lê kesên diviyabû vê bikin, destê xwe jî dirêjî gelê ketibû pêvajoya qirkirinê nekirin. Li dijî îşkence, desteserkirin û destavêtinên nedîtî çalakî û tevgerên bersivdanê jî pêk neanîn. Bi sedan ciwanên xwestin tevlî nava refên gerîla bin, hiştin ku li ser rêyan îmha bin. Ji bilî xwedîkirin û parastinê hema bêje bi her tiştî re xiyanet kirin û eleqe nîşan nedan. Lê ya rastî ber bi rastgiriyê ve çûyîn jî pîvanên xwe hene. Lê rastiya berbiçav a derdiket holê ya wan kesên bêberpirsyarî û ji serxweveçûyî bû. Yan ji ber bêhêvîbûnê yan jî bi sedema pir bûbûn heyranê xwe nedihatin naskirin, xwediyê wan pratîkan bûn ku tu têgihiştinê qebûl nedikir. Li gorî tehlîla dawî kesên behsa wan tê kirin bermahî û binmahiya çanda îmha û înkarê bûn. Nexweşî pir kûr bû, lewma diviyabû rêbazên dermankirinê jî kûr daketana. De, taktîkên gerîla danîbûn aliyekî û hêzên gerîla bi awayekî donkîşotwarî bi ser qereqolên herî qehîm û êrîşbirina ser wan zor de dajotin û bi vî awayî dibûn sedema zirar û ziyaneke bêmane. Tevî ku hîç hewce nedikir di van çalakiyan de bi dehan gerîlayan giyana xwe ji dest da. Ya rastî karîbûn pir bi kêm zirarê çalakiyên bêhtir encamgîr pêk bînin lê kesî serê xwe li ser vê nediêşand an jî bîr nedibir. Ti taktîkekî şerê gel ê bi plan pêş de nebirin pêk neanîn. Aliyê hember pir zû mesele ji hev derxist û pêş zanîbû ku wê çi bikin, lewma li gorî vê bi tevdîr rabû. Şêwaz û avantaja gerîla jî ew e li ku, çawa û kengî wê lê bide diyar nîne. Ev ji bîr kirin û berevaciyê wê pêk anîn. Taktîkên êrîş û parastinê çi bin wan berevaciyê wê dikir. Di şertên ne cihê wan û dema wan de xwe davêtin pêş û şêweyên herî bi tehlûke yên xwe vekişandinê bi awayekî bêmane diceribandin. Tew nedixwestin li şêweyên êrîş û xwe vekişandinê bifikirin yên ku dibe serketî bibin. Ya pêk dihat û diqewimî bi awayekî berbiçav kontrgerîlatî bû. Ev tiştên hatine kirin piştî ku kadroyên berê ji qadên gerîla hatin vekişandin, ji sala 1987an ve hunerê qaşo kadroyên nû ne ku bawer dikirin rêxistin kirine destê xwe. Erê, ev hunerê van hêmanên îflah nabine. Ev kes ji ketina rêya rastgir wêdetir, mînakeke tam a bêberpirsyarî û sistiyê bûn. Têkiliyek bi navê têkiliya rêxistinê ji xwe nedihat bîra wan. Hemû hunerê wan ew bû kesekî bi tenê jî li derveyî kontrola xwe nehêlin. Hewl dan min jî bixin kontrolê û eger nikaribin bixin kontrolê jî divê tasfiye bikin. Ji bo vê jî li pey pîlanên dûrî aqila çûn. Hema bêje bi destxistina pkk bûbû armanca wan a bi tenê. Eger pkk bixistana destên xwe wê çi bikirana? Kengî tasfiyekirin temam bikirana wê bi tiştên bi dest bixistana jinikek an jî mêrikek bixista milê xwe biçûna cem rêveberiya Başûrê Kurdistanê yan xwe bavêtana dewleta Îranê, eger bi wê nehatana ser wê berê xwe bidana Ewrûpayê û xeyalên xerîzeyên jiyana herî rezîlane yên di paşxaneya wan de mayî tatmîn bikirana. Tasfiyekariya 2002 2004an vê rastiyê bi awayê zelal li pêş çavan radixîne. Mirov bi xalên sereke dikare lîsteyê dirêjtir bike. Ya min dixwest nîşan bidim ew e li ser navê şerê gel çi hatiye kirin. Ez dema ku vê demê dinirxînim û di îdeolojiya partiyê de şîlobûna di warê dewletdariya netewe de nîşan dim, ez hînê jî ji rastbûn û encamgiriya stratejiya şerê gelê şorişgerî bawer dikim. Şerê gelê şorişgerî stratejiya bi tenê ya rast a wê demê bû. Rêbazên din ji bilî xizmetkirina ji qirkirinê re nikarîbûn bi roleke din rabin. Gavên sereke yên taktîkî jî bi giştî rast bûn. Li Rojhilata Navîn bi cih bûn, pêkanîna perwerdeyê û lojîstîkê, gavavêtina welat, li baregehên demî amadekarî û bi vê armancê têkilîdanînên taktîkî rast bûn û qîm dikirin. Lê ya tune bû û nedihat kirin, niyeta pêşengiya pratîkî û bicîanîna taktîkên ji rêzê yên gerîla bûn. Bala xwe bidinê, ez behsa hostetiya bicîanînê nakim, ji ber ku eşqiyayek be jî bi hêza heyî dikare di asteke gelekî li jor de bibe xwediyê serketinê. Ez bi salan li ser vê rewşê sekinîm û min li ser sedemên wê mitale kirin. Ji bo pêşiyê li encamên wê û bandorê wê yên tasfiyeker bigirim bi heman awayî min gelek hewl da û me hewl da. Kêmasî ne ji têkiliyên bi gel re bû. Desteka gel ji bo şerekî serketî qîm dikir. Kadro û şervan jî ne kêm bûn. Ev jî têra xwe hebûn. Qadên derve û hundir ên bi cihbûnê, lojîstîk û amûrên mirov xwe pê gurçûpêj bikin bi zêdeyî û têra xwe hebûn. Bi tenê ji sala 1980 yê heta bi dawiya sala 1998 an her sal veguhestina kadro û şervanan a min dikir, salê bi giştî ne di bin 15 hezaran re bû. Hemû jî bi zêdeyî bi amûr û pêdiviyên madî hatibûn gurçûpêjkirin. Me berpirsiyariya herî mezin girt ser xwe, beşekî mezin ji wan bi gelek zor û zehmetiyan gihandin baregehên wan. Pirsgirêk, sabitfikrî û xiyanet paşê hatin ferzkirin. Bi tevahî nîşane din xuyakirin, eger nebûna heyranê xwe, ji rê derneketana û xiyanet nekirana, serxwebûna neteweyî bi temamî pêk nehata jî wê bi hêsanî çareseriyeke di cih de pêk bihata. Xebatên me meşandî bi zêdeyî ev heq kiribûn. Di vê mijarê de ez hînê jî li ser xwe difikirim, ez diponijim gelo kêmasî û şaşiyê min çi bûn. Yek ji pirsên ku ez timî ji xwe dipirsim ew e, gelo diviyabû serokatiya pratîkî ango serokatiya nava welat jî min bi xwe berpirsiyariya wê hilda ser milên xwe? Ez hê jî bi hêsanî nikarim bersiva vê pirsê bidim. Heta ez carnan difikirim, gelo pêşengiya hundir bi tiştên dûrî aqilan ên ferz dikir, hewl dida min bikişîne nava welat û bi vî awayî bi zanebûn an jî bi nezanîn şert û mercên berbiçav ên tasfiyekirina min amade dikir. Ji ber ku hebûna min a li derve hesabên kariyer û tasfiyeyê yên gelikan xira dikir. Lewma ez xwe nagirim û difikirim ku ji ber vê gelo xwe kêm tevlî xebatan kirin. Li Rojhilata Navîn şêwazê min ê mayînê hem di nava rêxistinê de hem jî li derveyî rêxistinê hesabên gelek kes, hêz û heta dewletan xira dikir. Hêzên di nava rêxistinê de nerazîbûna xwe bi kêm tevlîbûna xebatan nîşan dan. Bê guman ez bi tevahî kadro û pêşengan gunehbar nakim. Ji dirustbûna piraniya wan hîç guman nayê kirin. Bê guman wêrekî û fedekariya mezin a piraniya kadro û şervanan dîrokî ye, nayê guftûgokirin û kes nikare zimanê xwe jî dirêjî wan bike. Ji xwe li ser navê bidestxistinê çi hebe encama van hewldanên hêja ye. Li vir pirsgirêk ew e, li hemberî ev qas xiyanet û kêmasiyan hêmanên behsa wan tê kirin çima ji vê meş û rêveçûnê re negotine êdî bisekine. Kêmasî û şaşiyên îdeolojîk û polîtîk ku di vê de rol girtine gelekî hatin rexnekirin. Em dipirsin, gelo çima ew qas salan kêmasiyên xwe nedîtin û ji holê ranekirin? Eger ez li ser zemînê welat bûma di vê mijarê de tiştekî min bikira tune ye. Jixwe min ji derve gelekî destek da. Materyalên nivîskî û devkî yên pêdivî bi wan hebûn her tim di xizmeta wan de bûn. Naxwe pirsgirêk ne ew bû ku ez li derveyî welat bûm. Ez ê rola hêman û tesîrên derve bi xalên sereke diyar bikim, lê hêman û tesîrên hundir diyarker in. Eger di çarçoveya siyaseta demokratîk de çareserî çênebe, ez hê bawer dikim ku divê ji bo bidestxistina azadî û nasnameyê stratejiya şerê gelê şorişgerî neçar weke amûrê sereke yê têkoşînê bê ceribandin. Ez bawer dikim ku çareseriya demokratîk wê bi siyasetê bibe. Şertê vê yê bi tenê ew e, hikûmetên Tirkî, Sûrî û Îranê ji aliyê siyasî ve îradeya siyasî nîşan bidin. Naxwe ya bikeve rojevê û dewrê, şerê gelê şorişgerî ye ku şêweyekî berê yê çalakiya gela şorişgerî ye lê hê jî hukmê xwe yê nûbûnê diparêze. Di demên rabihurî de bi taktîkên herî ji rêzê hat ceribandin û serketina xwe piştrast kir. Lewma şerê gelê şorişgerî ku piştî evqasî tecrûbe û ezmûnan nabe ku encamgîr nebe. Qirkirinê jî bixin dewrê dîsa jî encam naguhere. Piştî evqasî teşhîr û tecrîdê nabe ku rêbazên qirkirina çandî yên heyî dewam bikin. Hêzên di van rêbazan de ji ya xwe neyên xwarê wê hebin, lê wisa be jî encamê bêhtir bi awayekî neyînî li dijî wan vegere û jê ne wêdetir. Li vir pirsgirêka bingehîn ew e, divê şerê gel ê ku berê bi ser nexistin, pêdiviyên wê bi awayekî rast û temam pêk bînin.